Merheba û ehla, tu bi xêr hatî, Xwedê ji te razî bê. Nav xêrê de bê gelek spas, Xwedê ji te jî razî bê, tu çawa yî baş î? Baş in, hema ku hûn baş bin, hûn bi xêr hatin, ehlê we tev de hûn baş bin. Wala kêf kêfa her kesî ye, spas malî ava. Nav navê te bi xêr? Ferîda. Xelika Ferîda. Em dixwazin du sê deqe tu naverê bidê karê xwe bisekine, me hinekî me tu girtî, em dixwazin bi te re sohbet bikin, wî li min ew çi bû? Erê zanim. Çima firî ewlo? Ew hêk kir. Erê ew hêk kir bê cehat bê mana xwar. Ê hûn ser çava hatine. Ser û çavê te nêşe gelek spas. Îca tu çawa yî? Baş î? Rehet î? Hema go hûn baş bin em baş. Wala baş in ê mîro hatine li gundê we digir. Înşallah go hema dinya peve baş bê. De hêviya me hemû ya ew e wala. Ece xaltîka Ferîda. Tu niha tu li vê dirê tu genimê xwe bêjing dikê. Ev tiştê ku êdî pir hindik mane di jiyanê de. Tê çi bikê ji vî genimî ca? Genim em ê vî dine mirîşka. Em ê hana dine sewêl. Em ê vî nexwin. Tu dikê sê beş. Ez dikime sê a. Yê yê xwarinê ji bo wî got temîz bibê. Ê tu çilo çilo ji hev diveqetênê? Ê ji hev veqetê werbêj lê dixim û a wilo gelekî dewam dikim heta ku paqij dibe yadê. Ez wextê te halo bêjing dikê yê ku tu yê çawa li vê dirê kom dibê? Yê pûç yê çi? Yê pûç yê berbûrk qirş. Hemû tişt hawilo tê wêrî û êdî piştre em ê neqênin ser sifra. Hûn dibin êş ne? A a. Aş li gund heye ya hûn dibin cihekî dî? Em bidin Midyadê. A aşê gund nîne na yadê. Ava wilo ya. A. Ê vê ce wekî dî te jiyana xwe çawa derbas kir? Tamam niha tu bêjingê dikê. Tu wekî dî çi dikê? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Tu çi karî dikê erê? Ez rojê xwe eloka deynîm, ez mîrîşka çîçka deynîm, ez çime gê, çime paleyê, ez nên çê dikim tenûrê. Tu jê hatî. Hemû. Qet tişta dike hêjî. A kê a a va roja pêdem kîsê gê tanî sewê re. Bira. Erê wela eva bûka min piçî da. Te got paleyî hûn hêjî bi desta paleyê dikin. Paleyê ya hûr bi desta û ya dî bi çaq. Ya sap. Ew bîçaq e û yê go nîşk, nehk, ê qizên, ê heywan e. Ê vêca hevalk mevalkê te hene û ji xwe re civata digirin ji xeynî kar. Hema hema herhalde tu her tam kar nakê ne? Dewa em lê em şixul in. Bira, îş nabe îş. A dewa em lê em ew îşa ro rokê herêna tenûra nêna û cilên û firaxên wilo kêrî me. Kuflet kuflet qerebalix e. A a baş e xulamtiyê ji te re bikê. Na na xulamtiya kesî nekin bila. Çar kurik li cem min in û du keçik û du bûkê min jî. Na xwe derdora te qerebalix e xweş e. Em qerebalix e bêje ez rokê herêna nên çê dikim bêje nan zor e. Kesekî diyarî te nake? Ê bûkiya keçika min hevîr dike. Tu jî nan lê dixê. A û ez a ji min re têne devê tenûrê. Ê qey qey nanê destê te xweş e bi te didin çêkirin. Ya çê a nanê tenûra xweştir jê min diyar diye. Em dikirin ne xweş e. Ziwa ye wilo. Nanê firnê yek nikarê bi xwarina bixwe. A nanê em wiha vî germî wilo çê dikin û em dixwin. Ê baş e xaltîkê gelek spas mala te ava û bi xatirê te qewet bê ji te re. Oxir bê ji te re jî wer wê te maç dikê. Oy merheba û ehla canê te sax be. Ya bila meseleke me heye dê hûn pêk bênin. Ka heydê xalo heydê pêşî em silavê bidin te tu çawa yî baş î. Oy rihê te sax be Xwedê emrê te dirêj ke hûn gelkî hûn ser çavê me hatin. Oxira we ya xêrê be. Em hêna çûn em hêl birin ser û çavê te neyêşê. Navê te bi xêr xalo. Ez ku zan ev camêrê hani ez jî ser navê xwe ve nabebim. Hişê min nemaya. Navê xalo çi ye? Em ji wan bipirsin. Navê Gewriyê ye. Xalê Gewriyê. Tu çawa yî baş î? Oy rihê te sax be ya bo canê te sax be Xwedê emrê te deşkê hûn ser serê me hatin hûn xelk ne taze ne hûn xelk ne bi namûs in hûn ne gelekî qenc in û saeta we xweş. Gelek spas saeta te xweştir. Te dî îro em hatine li gundê we digerin. Me xwest silavekê bidin te û hinekî bi te re sohbet bikin. Yê te saxtir xalo. Vêce. Ka hêdî bis ez ê bipirsim ji te te bêje. Te got te got derdekî me heye. Çi ye derdê te? Ka em ji wir dest pê bikin. Bike bangê ji me qerayet vê hûn vêje çi bikim. Ji te qera heye çû ku çû ku derê. Kar. Çû ku derê. Li vê dê ji me qera çû bazdan jî ku derê. Ka bisekine qey te tiştek kiriye ma bele sebeb hey dev ji te ne qera heye. Çavê te neyê beje te me bike hepsê de. Na na ez te nakim hepsê. Ka bise bise xalo ka guhdar ke bisekine. Çima dev ji te qere rast bêje. Çima dev ji te berde rastî bêje ha. Çi rastî bêjim ku here şoxle neçû me êşû û dev ji min berda û çû. Nikarîbû yê dewe çû. Bêje darê wê heme darê wê heme kelemûşk bûn. Sê sê çar dal min dan û û bêje û çû baz da û çû. Êna xwe heyfa jina ji te hilandiye wela. Arê yanî kêfa te jî tê newlo. Na ne ku kêfa min tê em dibêjin. Îca dixwazim hinekî te dî gundê we gundekî kevir e, gundekî Suryaniya ye. Dixwazim hinekî di derbarê gund de ez te dî nêrînê te bigirim, gundekî çawa ye, dîroka wê. Bavê min yê berî firmanê bû. Berî firmanê bû got berî firmana me biqewimî. Bavê min hê got ez jî 14 salî bûm. Û dî misilmanan li me dan qelandin tiştekî nehiştin paqij kir. Zanê xalo ji bo vê derê ev cihê ku te dî malê we tê de. Ev der ev Dibêjin qeleyek bû wê demê. Ev hemî di vê qeseyê de xilas bûn ha. Hemî Tam hinekî behsa wê demê bike, hinekî behsa dîroka vê derê bike ji me re. Erê erê erê. Êdî di vê dê de xilas bûn şerê xwe dikirin. Şerê xwe dikirin û xwe hemandin û û li bê misilmana yê qenc hebûn ha. Yê qenc hebûn. Yê qenc hebûn arî wa dikirin, arî wa dikirin û nedikuştin ha. Yardim dane wa yê qenc hebûn. Çi qas kes, çi qas mirov wê demê di vir de xelas bûn? Haya yanî agahiya te jê heye gelo? Bavê min digot, bavê min digot yanî gelek tê de qedara 700 800 însanî zêde jî Ah belkî xalimê tarîx xwendiye de na yaziya min nîna zanê. Bêjî çi xayekê got difilitî ez ê bêjim ji Batmanê, ji Diyarbekirê, ji va gundê dora me tehtine vir. Ev der asêgeh bû tehtine vê dirkê û li vê dirkê şerê xwe dikirin û camêrê misilmanê li bê qenc jî hebûn, axa hebûn digot haco. Digot haco zaxuranî bû. Wî jî yardim da me ha. Ê qenc bû gelekî qenc bû. Piştre binxet bû mala Xaco, Haco. Ew pismamê wan a. Pismamê bayê birin. Babê me ji me re digot. Ha babê me ji me re digot. Û saxiya we ya bû mamê çi bêjin. Gelek spas xalo mala te ava. Xuya ye tu tu hinekî betilî em zêde te te negirin. Bi xatirê te xalo. Oy oxira xêrê bê Rebbê û Xwedê tevlî îşê we bê ya bo. Çawa yî baş î? Çimya û saxiya canê te. Min rehetiya we divê ez gelek qenc im elhemdê Xwedê. Xwedê baştir bike. Em jî gelek kêfxweş bûn di vê navberê de bi nasîna we, bi dîtina we. Çend navê te bi xêr? Navê min Melkê Ay. Melkê Ay. Halê Melkê. Tu zanê mîro hatine li gundê we digerin û tu jî rûkenekî vî gundî yî. Yek jî yê berê yî. Em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê ji me re, behsa jiyana xwe bikê û behsa gundê xwe bikê. Jiyana ma berê Walla ji niha çêtir bû. Te fêm kir bêm çi gote te. Îro yanî berê me ewqa îş me dikir û wilo kêfa me dihat ku kesî wilo nedîtî. Îro yanî riba wî şixulî em nakin bes dilê me nerehet e. Te fêm kir bêm çi gote te. Ha wê wilo vê carê însan wilo lo te dî tebî yanî şixulê ma Me gelek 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 me tade dît. Herê gelek me tade dît bes elhemdê Xwedê îro yanî dîsa baş e. Ev tade mesele ji bo çi li we dihat kirin? Tu dikarî hinekî vekî? Ji bonî çi? Ji bonî ser ku em fileh bûn te fêm kir. Wilo milat ya ew kirin ziyanê me dikirin, dexlê me şewitandin, behîvê me dibirin, tişt û miştê me dibirin, sewalê me dibirin. Digot çima li vê dê ne. Em carekê em ji Midyadê di erebekê de hatin bir va cadê. Wilo lo qemyon bû hingî ne ev tiştê hena nebû. Min dî yekî got wela tirhê va reza got gelekî qenc e. Min dî yekî jî destê xwe wilo li singa xwe da got heçî got bixwe guneh stoyê min de. Ji ber ku malê Suryanî ya bû. Ya got guneh stoyê te de got min got min got çi? Min got lawo ji ku heta bi ku? Min got tu gihayê ku? Got tu dibêjê tu dibê heçî bixwî. Min got wela hemû çavê te re derkevin. Min got evê ser me re qebûl nake kes tehdekê malê keskî. Min got malê ti îbada li îbada helal nabî. Tiştê bixwe. Min got erê tu dixwê weşî ku tirê tu divir şûyî rêbwarî bixwe xemlî ne sihet bî. Lê ma çima tu xira dikî. Wê yê te pişt re ê de min dî yekî gote min got wa min kê min got çi got ya bila xwe jê veke got dîna halbikî mela bû ha xwedê wekale erê mela. Ê min got wextê got ev zilam wilo dibêjê ma ê dîtir çawa yê cahil çawa nabêjin. Te dî gelek gundê Suryaniya li vê herêmê li vê derdorê hene lê ez çûm çend gunda yanî malê Suryanî hema bê ji tune ne. Her gundekî du mal, sê mal, belkî herî zêde çar mal. Lê ez bawer im li vê herêmê gundê herî qerebalix yê Suryaniya ev der e ne wisa? Yê ma em elhemdulî Xwedê niha em 25 mal in. Te fêm kir? Û wela got ez bêjime te yanî berî niha bi 20 sal 23 sala. Muxtarê ma gelekî yanî hingî te dî ji ber vê îskenca va da û mayîna û hingî rê têxistine rê da vê gerê bakirem got wa me got çiya got heyra bi Xwedê ev der hew ji me re diqedihin em ê em ê çin. Min got na wilo min kir. A û yekî me jî li vê dê cîranekî me hebû em ji dêrê derdiketin em hatine mal got got min û Henê me pev re soz daye muxtarê me. Hingî hê 13 sal ji ekîbînê re mabûn. Got heta 13 salî dîtir got agir jî bê em ji vir nalibtin. Xalo bibore, gund qet vala bû di wan sala de? Yanî vala ma gund? Gund? Erê. Na ya bo gund vala nemaya. No no ma çi dibêjim heta? Çimkî min soza xwe pê re da, min nikarim soza xwe xira kim. Û elhemdê Xwedê heta vê kêliyê yanî tiştekî ku tu bêjê xerab nehtiye riyê min û ez mihtacekî ti keskî nebûme ji xeyna viyê banî pê ve hûn ji min re. Ero tu mirovekî gelkî pozîtîf î û lo tu kêfxweş î, tu dilxweş î. Ez bawer im ji bo wê Başî ne başî nayên rêya te. Ya bo me jî na ê ma li vê erdê tiştik ji me insana re ji xeyna insanetiyê menfîet nake. Ev qat tiştê dî heme boşin tek insanetî û rastî. Wilo fêm bike insanê ku bi rasta bimeşê li rasta zewal nîne û li xwe hera cih tine. Gelek spas mala te ava ji bo sohbeta te ya xweş. Ser serê min ser çavê min te hatî û gelekî kêfa min jî hat ji we tev de re got wilo li vê dê em li vê Çawayî başî? Canê te sax bî. Yê te saxtir. Navê te çi ye? Besna. Besna. Çiqa biskê te xweş in sorik sorik. Ê. Biskê te. Çîkê min. Zehf xweşik in biskê te pora te. Pora min. Tu çawayî başî? Baş im ya. Ziranê te jî zêr in. Weka Ez weke te zî gelkî difre bûm. Newlo, tu niha jî difreyî ha. Ê bêje em hatin li gundê we digerin tu zanê? Ser û çav nêşê. Ka me got em silavek bidin te, tu tûrikê te de çi heye, çi nîne, tu emrê xwe çawa derbas kir? Maya dêşim ez kir Xwedê me ez zanim emrê min sal bi sal diçê. Diçê. Wala emr diçê ma nasekine cihê xwe de. Erê wala. Yanî em pê jî bigirin em nikarin bisekinê. Yadê esil Xwedê ye. Erê yadê. Hevece te dît tu tu yek ji navserê gundî niha te gelek tişt dîtine, gelek tişt bîra te de hene. Te çi ji me re bêjê ji bo jiyana xwe ji bo gundê xwe? Ez çi bêjim yadê? Hema tu çi bixwazî bêjî. Mesela ciwaniya we de çilo bû ev der, gelek qerebalix bû, gelek kes hebû. We çi îş dikirin? Qerebalix hebû, kêf hebû, reqs hebû, hemû tişt hebû. Te gelekî direqisî? Û! Canîtiya xwe de got ama gelekî difre bû. Vê cem çûn, pîr bûn em çûn. Erê hadî. Wala jiyan wilo ye xaltîkê. Diçê, tê û diçê. Emir wilo ye, tê û diçê. Erê, erê hadî. Erê wala emir tê û diçê. Xaltê ez tiştek min te dî te got, te got wexta em ciwan bûn em direqisîn, me reqis dikir falan. Vêce wextê hûn direqisîn we di ber re stran jî digotin? Stran ew stran tên bîra te? Erê. Têne bîra te? Tu dikarî yekê ji me re bêjî niha? Ka bêje ji min re yekê. Ez gelekî dixwazim ya. Tu zanî stranê Suryanî gelekî xweş in, kêfa min ji we re tê, dixwazim tu yekê ji me re bêjî. Wextî jî care wextek bû niha wextek ma ez ê çi bêjim çi bêjim. Ê ku di bîra te de hebê bêje ji me re bere bere bimêne tu zanê bere di tûrikê me de jî bimêne tiştê ku lo. Na wala na. Ê tamam malî ava saeta te xweş bi xatirê te. Wey oxir bê. Oxira we xêlê hûn ser çavên me hatin. Morê sewfê finêyo so kazê wê sol Mehmûdî so Goz digirîm ez digirîm ser gunehê xwe ez digirîm wey wa wey lê wey li min bî wey dinyayê lê nehêjayê çi qatê demênê weke xem kaşê vayê de Xwedê ji we re zêde bike tiştaya bo qurbano. Saeta te xweş xalo, merheba ji te re tu çawa yî? Baş im yaxba baş im. Navê te bi xêr? Salîba. Salîba, xalê Salîba. Tu zanê em hatine li gundê we digerin, baş e ku wilo me tu dîtî li ber vê sihkê tu rûniştê ji xwe re, me got em silavekê bidin te. Bêje, ez, ez ne ji va dera me, ez ji dûr hatime. Bere ji dûr jî ji ku bû? Ji Amedê em hatin. Ji Diyarbekirê. Diyarbekirê. Te ev ji xwe re lev aniye wilo te gotiye yan te ji hinekê te ji hinekê bihîstiye? Na bavê min xitiyar bû. Erê bavê min tiştê got te nigotiban ez nizanim digot. Ne wilo. A ji kitêbê di meyza çi vana Siryanî vana navê wê lê wê zênê bîhaloya û ya Tirkî vana gotibanê bîhaloya. Her tişt dihlan. Aya bo. Ey xalo vê cem dixwazim tu hinekî behsa xwe bikê, rojê xwe çawa derbas dikê, tu çi dikê? Mana elhemdullah rehetîya tişkî neqenc nîna. Emo emo şixulkê xwe xeynî wî pê ve mexaş tişkî nîna. Tu şixulekî dikê? Aya sebra min nayê. Tu çi dikê mesela? Ya bo çi nav reza xeparin heya hin gilaşnî û çinê hin deverkê asê dikin ewlo. Bê şixul dinya nîna. Rast e rast e. Zanim hinek te dî yê ku têne emrê we dibê êdî ji me bes dibê me di ciwantiya xwe de gelek kiriye niha êdî mafê me heye ku em rûnin ji xwe re. Min got belkî tu jî yek ji wa be lê tu dibê sebra min nayê divê ku ez kar bikim. Na ya bi çi qa însan xetiyar zanebê xebera wî di cihê xwe de ya. Ah. Ê xalo ez tiştekî bêjim mesela niha hûn xitiyarê gund hûn û di nav xwe de qey tu suryanî naştexilin hîç? Wellahî gundan carna dêrê de bêxtê pev re diştexilin mihov jev dielimê. Ha jev dielimê ha. Nexwe hûn wekî dît di jiyanê de nava gund wexta hûn li rasta hevdu tên û di nav xwe de hûn her car kurmancî diştexilin? Kurmancî ya na na hemû kurmancî ya. Ha got ne dêrê de bê di kurmancî ya. Ev jî got xwende ne lê bê bi kurmancî dîsa wê bêjin. Lê got xwende lê bê nikarin.